Rê nadin Serdar. Hûn ten hûn qet vê yekê qebûl nakin bi rastî. Tenê hicetekê derdixin werin şer bikin, derbas bibin, erd ji we re jî vekiriye, derî ji we re jî vekiriye, hûn dikarin hûn nizanim li ku derê û ku derê. Lê rê nadin ku ew camêr biçin Rojavayê Kurdistanê xebata xwe çi siyasî çi eskerî bikin. Rê nadin yani. Tamam. Rê didin deqakê, rê didin. Çawa rê nadin? Rê didin. Çawa rê Rê didin. Ya çawa rê nadin? Rê dane, rê dane. Sê cara hepsê. Pîje me ji hindir derxistin. Ya ji kerema. Rê didin çi? Ka bêje. Ji kerema te re. Di morin ser ya talî behsa kekê Kamîran behsa levkirina Duhokê kirina wisa. Em ji ya talî ve dest pê bikin. Levkirina Duhokê tamam. Hilbijartin çêbûn. Hûn çima pêşdarî hilbijartina nebûn? Go em pêşdarî hilbijartina nabin. Me got were tamam milet e. Te tu dibêj 50% dengê me dengê me heye. Were li ser erdê mêzê kîl pey te ye 60% were ne ne bibe şirîk heme ê te. Were hilbijartina bike derkeve ne 50% 100% bere ê te bê. Tamam. Te nehatî te hilbijartin nekirin. Got em hilbijartina nakin. Ê me got tamam. Em ne hazir in jê re û miletê me li derve ye û nizanim çawa. Ê got tamam hilbijartina û na em niha nakin. Em ê berî piştî heyvek deh heyva me ê bikin. Bes were beyanekê derxe îro. Tamam. Tevdemê wisa got. Got beyanekê derxe bê piştî deh heyva ez ê hilbijartinê bikim. He? Ez ê îro hilbijartina tecîl bikim. Tamam. Lê nekir, beyan dernexist. Ji min re behsa. Yani nedixwest. La ji me ev mesele hilbijart. Na hûn rê di ez tenê vê ji ber ku ev meseleke mueqed e. Erê erê. Niha çima hûn rê nadin wan derbasî Rojavayê Kurdistanê bin karê xwe siyasî û eskerî bikin? Çima hûn rê nadin? Em ê çi bidin? Yani ev milkê we ye. Laşekî laşekî miriye. Rojavayê Kurdistanê milkê we ye. Şaştiyê xwe nabînê. Laşekî giran e, miriye. Na hûn rê nadin wan û dibêjin werin şer bikin. Çawa werin şer bikin? Ma çawa rê nadin kesî? Ya ma ma tamam. Birayê me Kurdên en kesî. Ne wisa, ne dijmin e. Eger tevdem û xweseriya demokratîk bi Ereba re lev dike û eger bi Siryana re lev dike, bi Aşûriya re lev dike, ê çima bi Kurdê xwe re lev nake? Ê demek pirsgirêk ji te ye. Çawa rê nadê, çawa tenê ye? Ereb vê xweseriyê de hene, 16 hizb vê xweseriyê de hene, Siryan hene, Aşûrî hene, Çerkez hene, tamam. Hizbên kartonî ne. Mesele tu yî, mesele mesele ev laşê giran e. Mesele biryara wê ne distê wê de ye. Mesele biryara wê ji derve ye, ji îtîlafê ye. Yanî zêde em nekin. Ew jî kek vê ama biryara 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 rêveberiya xweser û Tevdemê dest kir. Dibê hevkariya Sûrî ê bes e ya ev çar sal hî ev hevkarî hevkariya we Sûrî çî me û Sûrî bevdûr e tune ye. Tamam berî heyvekê şer li Hesekê çêbû hikûmeta Sûrî xwe xwar were YPG were min ve were were bi hawaran ve YPG neçû hevalê wê çi ye hê berî deh berî deh heyva YPG û hikûmetê li Hesekê şer kir. Tamam. Li sedên ciha YPG û hikûmetê şer kiriye. Li Girzîro, li Eşrefiyê, li Şêx Meqsûd, li Qamişlo, li Hesekê. Yani nabe yani tişt nabêjin go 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 ev millet karibê behwer bike. Artık vî milletî bes. Kek Kamîra, na hûn der.